Em her demê hewl didin xwe bigihînin keç û kurên xwe yên serkeftî li Almanya ku di bekalorya de ji yekemînan in li seranserê Almanya. Ez ê ji we re îro behsa keçekê bikim, gelekî serkeftî ye. Di demeke gelekî kurt de li Almanya bûye yek ji kesên yekemîn, zû fêrî Almanî bûye û li ser asta dibistana xwe li Berlînê bûye yekem. Îsal di bekalorya de dikarîbû nimreyeke gelek baş bi dest xwe ve bîne. Şîlan Zuhêr Xelef e, ji gundê Girê Pîrê yê Tirbe Spiyê ye. Li gel malbata xwe sala 2017 koçberî Almanya bûye. Piştî salekê wê keça serkeftî dikarîbû zimanê Almanî temamen fêr bibe û tevlî xwendevanên Alman bibe û sefa nehan bixwîne û bibe yekem. Nehan de jî bûye yekem. Şîlan îsal bekalorya temam kir. Numreyên wê yek point du bû. Yanî li gor sîstema notên Almanya ji panzdan 14 birine û dixwaze di pêşerojê de jî bibe pijîşk diktor yanî. Şîlan ew keça ku di bekalorya de li Berlînê yekem derketiye Şîlan Zuhêr ji Berlînê mîvana min e. Şîlan bi xêr hatî pîroz be gelekî kêfxweş bûm bi rastî. Dema yên weke te û hevalên te dibînim yekem derdikevin ez hema ji produserê xwe Sabah re dibêjim Sabah zû xwe em xwe bigihînin wan û wan bikin mîvanên xwe. Tu çawa yekem derketî Şîlan? Te çi kir? Dem baş mamosta Dilbixwîn ez ewelîka spasê û da bikim ku ev derfet da min. Taban tiştekî hesanî ne yanî yek vî mecmûî bistênê û xasin bekalorya li vir ne hesanî ye. Bes sokek bi daymen ez dibêjim çekê hesanî ne bes tiştekî mustehîl jî nîne. Ez hêket bi ştûçkanî ve ez dixwest hêket bi me textor û tib xwênim û hedefan pîşem hebû. Yani ger ez hatime vir jî ez sifir beşîm weke bê zanê yek lac a yek tê vir weke derfetiş tilabê dî re derdikevin rojekî re dernakevin. Bêk ziman bixwênê û bêk ser xwe gelekî biteebê. Yani çiqa bekalorya zehmet e bes weke dibê xasen notê nûka te ziman xwendibê û neşt pîçkanî ve hatî vir û weke dibê te vir jî çênebû. Gelekî zehmet e. Xasen ku Zehmetî sereke çi ne Şîlan? Meselen tu weke keçeke Kurd. Hûn çi salê çûn? 2017 çûn? Ez 2017 ket biz hema Yani 2017 ne gelek e. Meselen 2017 li wir sê sal hene, şeş sal. Hûn şeş sal in li Almanyayê û yekem derketî. Zehmetiyên ku te dîtin li Almanya çi bûn? Çi zehmetî hebûn? Ev gelekî pirsekî xweş e lîno ket bi prezentasyona zî ser vî mewduî hebû. Min zehmetiya weke em gotî zimana. Ez weke hatî vir Berlîn gelekî mezin a û kursatê ziman weke bi çî bûn. Yanî her du heyv sê vê wel min kursî nedît di kursê ziman de min karîbû ziman bixwînim. Bes min malê dixwend. Min ji roja wel ve min malê dixwend, min ji vîdeo hatê YouTube dixwendin. Ez carna bi xwe re diştexilîm bes tecbîn û mumaresa ziman bikim û Ez gelekî pêş ketim. Hêz berî bikevime kursa ziman de ket bi ez gelekî pêş ketibûm û hingê ez ketime de jî cihê em xistina kursê zimanî yê herî bilind e yê ku nav tilabê ku bi sala ziman dixwendin û ji ber lo ket bi piyade çend heyva de jî min diploma ziman xwend û ket bi malûmata tam pê anî û ez ketime sefên ha ket bi nav tilabê elman de û weke dizanî jî sefên ha û di hal vir gelekî ket bi muhim e û îmtîhan hene. Û ji ber lo jî min gelekî xwe dayê de yanî ji ewelî ke ve min gelekî dixwend. Te gelek tişt ji xwe kêm kirin û te giranî da xwendinê? Temamen min neket bûye heka ehlêm derketibane ya hevalêm derketibane ez mal dimam û min dixwend. Hedefan pîşam hebû û ez zanim weke dibê tiştekî hesanî ne û bê ez vî tiştî bikim de çi bikim hedefa xwe talî. Rojê çend saetan te dixwend Şîlan? Ewelî ke ez hatî vir min gelekî dixwend. Yani ket bê min her weha. Te heval wan de nekirin? Hevalê min gelekî kêm in. Yani ji ber ku te pir giranî da xwendinê min got yani îhtîmaleke mezin e ew hevalên ku dixwastim bi te re derkevin derve meselen çi zanim yani te ew dûrî xwe xistin te bêhtir giranî da xwendinê? Na ez bêjim li vir hinekî ferq heye di navbeyna Swêd weke li vir. Yek bes dehê vê talî yek ji medresê qut bê û yek nûka ji îmtîhana re dixwanê. Û min xastin fetra îmtîhana min xwe ji ket bi zde nediketim gelkî bes min xwe ji hevalê xwe qut nedikir lîno ez dihsim ino muhim e yek weket bê meşeklê xwe ji hev re bêje yek arî hev bike bi gelek tişta ji ber lo weket bê min xwe ji hevala bilakis min qut nedikir û ez dihsim ino tiştekî muhim e ino yek xwe neezlêne, yek ne di xurfa xwe de bi yek derkeve, yek hîwayetê xwe bimas riyada çêke ez gelek bi dirismênim û ev tişt gelekî yarîm kir. Li vir mekteba Almanan heye. Car caran ez diçim wê derê mamosteyeke Almanî ya matematîk heye dibêje di dema bekalorya de wan bi taybetî du sal gereke xwendevan diyet bike diyet. Yani gereke temamen diyet çê bike piştre edî azadî tê. Mesela niha tu edî gelekî rehet bûyî. Ew qas te zehmetî dît te notên herî baş anîn 1.5 gelek e. Alman ji te nahesidin Şîlan. Xerîbek 1.5 bîne. Min mamosta min 1.2 aniye. 1.2 pardon biborîne. Yek tu zanî çima 1.5 hat bîra min niha yek ji min re dinivîsîne dibêje min jî 1.5 aniye. 1.5 di grûpa we de ye ne? Sehr gut. Gelekî baş e. 1.5. A 1.5 belkî baş ew jî. Yani ew jî yek heta 1.5 ez dibêjim gelekî baş e. Piştre 1.7 dest pê dike. Weket bi 1.5 yani ew jî baş e. Bes hinekî zehmetî heye. Lê te min heqê te xwar ne min te te yek point anî ne min got yek. Ne Sê sê elematê te min xwarin yani. Biborîne. Bir her mesela ji weket bi ji 1.2 ya 1.2 heta 1.5 gelek niqat yani bêhtirî 50 نقطة لما قينا ده هنا ووقت بيك بخويني وهناك زحمتي ب 1.5 بس وقت بديسا gelek fırsat vir hene û ji pirsatê jî gelek zehmetî hebûn di nav talabê Elmana de gelekî zehmetiya min jî bû ez متأكدم jî إنه من علمتنا هي باش تراني بانا جو زحمتي حالو نبانا إنه مثلا وقت قلتي إنه غيرة بهرچنا قبول ناكن إنه هناك مثلا نوهات بن وج أول وقت ب تخزايا كمين بي أف زحمتي هبون جوجا أول وقت ب سبنها حفنها شیلان te gotî tib bixwînî, pijîşkî bixwînî yani beşê pijîşkî bixwînî li ku derê li ku wê ji te re derkeve? Li kîjan bajarî? وقت بنها في وقت يك نكات قد منسى جامعاته يك بشكل عام قلت خاص بطب هنا بألمانيا يك قد منسى حمو جامعة الحمو مناطق ألمانيا. از وقت بهدفنا الفر شاريتي كبير برلين وقت بزنا خاص مش برلين هرم. برلين خوشة؟ برلين خوشة. برلين gelek خوشة و gelek doktorên me jî li Berlînê hene. Erê. Da hêvî dikim li Berlînê ji te re derkeve, kursiyek ji te re derkeve û te heq kiriye bi rastî. Malbata te jî pîroz dikim û serê xwe nav te bilind dikin. Gelekî spas xwendekara serkeftî 1.2 anîne yani dubare dikim Şîlan Zuhêr di bekalorya de 1.2 anîne. Xwendekara serkeftî ya yekem ji Berlînê mêvanê mîvana me bû. Zor spas Şîlan.